Em bêjin me Seyîda got ku dengbêjî derdbêjî ye dema tiştê serê jinê ya. Ji xwe re tiştekî ku pê xwe biparêze, xwe bîne ziman nikaribiye, ji halê dilê xwe re, ji hêsîriya xwe re gotiye û lorandiye. Dema bi taybetî jî dema ku zarokê xwe kiriye xewê hêjandiye, mêjandiye. Dema çiye bêriyê, Dema çiye pincarê, dema çiye kaniyê avê, ji xwe re hema wisa hêdîka ji halê dilê xwe re lorandiye û gotiye ji kedera dilê xwe re. Înca ev ya jî te navê keçikê Nûrê ye, lawik jî Rizgan e ji xwe. Dilê wan di hev de heye nadin hev, hev direvînin. Diçin ji xwe di tiştê wiha hemû di fîlma de, sînema de, cihoka de, çîroka de ji vana hemû derdikevin, xuya dike. Înca em bêjin tiştekî ku jin di navê de nebe, tedî hûn dîqat dikin cihok, fîlmê sînemayê, çîrok, çi dibe bira bibe, şîn, şayî, dema jin tê de nebe rengê wî tiştî nîne. Yanî jin bi du tişta reng dide civakê, him bi rengê xwe, him bi dengê xwe reng dide civatê. Jin ji dayik ji xwe jin xwezayî ye, jin jiyan e, jin azadî ye. Jin nebe azadî nîne, jiyan nîne. Gundê me navê wê Zovang e. Li Qozma Mûşê ye. Girêdayî Pasûra Amedê ye. Feqet ji me re Mûşê diha nêzîk e. Alişvêrişa me dayîn stendina me li Mûşê bû. Feqet em girêdayî Pasûrê navça Amedê ne. Û wextê em zarok bûn, ji xwe zaroktiya me wê çaxê ewha derd û kul û tişt tune bû. Zarok ji xwe nizane çi heye. Zarokiya me xweş çû ji xwe re jiyana me. Û wextê em bûn parîkên dê mezin bûn jî jiyana me, mezinbûna me hemû di nava kar û îş de mezin bû. Em diçûn me titûn dadanî, me baxçe dadanî, pez û dewarê me hebû. Mêvanê me pir bûn, dihatin. Bawer bikî hema pir pir em ji mêvana Xalî hêç nedibûn tirokî jî, çûne hatina mêvana, çaya wan, nanê wan, ciyê wan, danîna wan, yanê mêvanê me pir dihatin. Bavê mêvan pir xwedî dikir. Di ez bawer im di dora heftê, 75, şeş wan cîwara de Radyoya me hebû. Saetkî di wê arê de êvarê dora şeşan wan de Radyoya Erîvanê me vedikir dida ser kurmancî em hîn bûbûn. Radyoya Erîvanê digot niha em ê ji we re bi dengê Arifê Cizîrî kilamekî pêşkêş bikin. Em ê niha bi dengê Meyrem Xan ji we re kilamekî pêşkêş bikin. Wan Kilama digotin, me jî godar dikir ema zemanê me tune bû, kar hebû êvarê pez dewar me gere bi hewan de zemanê me tune em serkî car caran me godar dikir. Min ji wê yanê hinkî li min bador tesîr kir. Eyşan Şan min godar dikir. Selhedî me bi rastî û Selhed him ji ber hewa wê him ji ber ava wê. Ez dikarim bêjim hemû îsanê Selhedê dikare dengbêjî bike. Dengbêjî deng û bêj, dengê te hebe û tu bizanî bêjî temam e. Tiştekî wî ew tune feqet hinkî giran e dengbêjî hinkî zor e yanî tu hemû yî di hafiza xwe de qeyd dikî û divêjî ezbere divêjî yanî hafiza xwe de. Yazî mazî dengbêjî tune. Li wê re mezin bûn, kar û îşê me hebûn, mêvanê me hebûn. Piştî wî şanzdeh, hevdeh salî wî cîwarê de ez zewicî. Û ez hatim gundê Pasûra Amedê. Çar pênc sala li wê mam, ji wê jî ez hatim Amedê. Heme heme 35 sal, 36 sala li Amedê dijîm. Û dengbêjiya min wê çaxê jî wextê hê ez keçik bûm, car canan min digot êrîşî me dikirin, birayê min dawetke dawetka me hebû, daweta birayê min bû bawer kî. Me wê çaxê kilamê dawetê digot apê min êrîşî ser me kir, bi me re şer kir, tu ji me re got, eyb e got, dengê we tê. Nedihîştin yanê îsan kilamê dawetê jî bêje. Ew û mêra digot, jina re qedexe û nediştin bêjin, me nedigot. Hêdî hêdî em yanî çûn daweta. Me kilamê daweta digot ji xwe jin û mêr esla nediketin destê hev, nediçûn ba hev. Ayrî wextê bûkê hene dikirin jina destê wê hene dikir. Jina wê çaxê serî da em bêjin xêr hevalê serê bûkê gava destê hene dikirin kilamê henê ayrî bûn. Ev ê gava cila lê dikirin ayrî bû, gava bûkê ji hundir derdixistin ayrî bû, gava danîn ayrî bû, kilamê ziwavê ayrî bûn, ev ê govenda sivkanî ayrî bû, giranî ayrî bû, vana hemû ji hev cuda bûn. Yanî rengê wan her yek rengê wê heye tişte kilamekî her zemanekî. Ê wê çaxên dê ew dikin yavaş a me hin hêdî hêdî me got deng çû zilaman hêrtin wele hîn jin ji wan xweştir divêjin ji wan xweştir dikin. Paşê paşê êndê mêrê yanê naskirî zilam lamê naskirî xortê naskirî êndê me wan va bi hev ra got. Em bi hev re hêdî hêdî ketin govendê, hêdî hêdî wê zincîrê hêdî hêdî me şikênand û dema me bûkê derdixist mala bavê wê dixemilan derdixist dema me xêr hevala Seyîda digot heta danî malê ê viya yanî çend cara îşte min got nihêrtin ku wele dengê min xweş e xweş dibêjim artikên dê pêşî li min berdan qarşî min nebûn. Û ji wî hûn dizanin ji xwe desa dema ji xwe ji Kurdistanê Ji keç û bûka re civak qedexe bû. Şîn û şayî qedexe bû. Derve qedexe û nedihiştin yek here ba hevalkê xwe jî ji xwe re pirsekî jê bike, derdkê xwe bêje. Ew jî qedexe bû. Digot hev hînî tişta dikin, tişta ji hev re dibêjin. Hema meriv ji xwe re wek xizmetçiya, wek kole meriva danî ji xwe re pê xizmeta xwe dikirin. Yanî wî çavî li jina din hêrtin. Jinekî xeber bida tiştekî bigota yanê digo îşê te nîne. Jin û mal xwe tê bikin her hindir karê xwe bike te îşê te karê hindir re. Bi wî awa yanê ew vê tişta ser jina hevû. Yanê heqaretkî mezin em bêjin dikarin bêjin wehşetkî mezin zilama li ser jina dikir. Ez vî tişta jî min çend cara gotiye ez dîsa jî dibêjim. Ev vî hîsabê hanê Xwedayê alemê ji Alimê me ji şêxê me seydayê me bixwaze. Tê bêjî çima ji wan bixwaze çikim wan em neçûn mekteba. Neçûn ciya. Me re tişta nizanbû ema wan Qur'ana pîroz xwendibû. Qur'ana pîroz em dikarin bêjin ana got tiştê ku ew divêjin. Min nexwendiye tiştê ku me re ji wan dipirse ew divêjin heme heme nîvê Qur'ana pîroz li ser heq û hiqûq û edaletê û heqê jinê û îsanetiyê û îsana hatiye gotinê tiştê wê ayatê wê hemû. Em bêjin digotin heqê jinê. Ji xwe di malê de di zaroka de hêj tune, di malê de jî digotin ji heşta yek e. Yanî jin mehrûm ji mal û zarokê wê jî ji zarokê wê jî mehrûm derdixistin. Wisa tiştekî wisakî kiribûn. Pirê cara jî digotin de nizam belê wan ji wan re gotin. Wan ji xwe ber digot. Pirê wan zilama digot darê ku pêl ji nexin ji cinetê hatiye. Van tişta hemû vana hemû van wehşeta heta bêjî vê zilm û vê heqerata hebû. Piştî wî hêdî hêdî em bêjin yanê hevê jinê sermiyan jinê sermiyan bûna yaşlî bûna sermiyan bûna ew diçûn şîna diçûn şahiya. Keç û bûk nediçûn qedexe bû ji xwe ji wan re. Kesî wan nedidî. Mesela bûka danîn bûk hebû ku hetanî 30 salî 40 salî jî heta xezûrê wê bimira Xêliya xwe da dikir, xezûrê wê riyê wê bûkê nedidî. Halbûkî xezûrê wê û destmêja wê wê ji hev nedişikest. Yanî tiştekî wisakî wisakî dabûn tiştekî wisakî dabûn ser jina em bêjin hemû heq û hiqûqê îsanetiyê girtibûn ji jina nehiştibûn. Hema em dinihêrin Qur'ana pîroz de dibêjin îsan tê de derbas e, jin û mêr alî derbas nabe tiştekî wisa nîne. Em bêjin piştî wî hêdî hêdî Zarokê me çûn mekteba. Keçik çûn mekteba. Em neçûn mekteba. Cê me çiya bû. Mekteb tune bû li ba me. Heviya jî ew ê em neşiyan danekê. Gotin zarokê qîzin çawa çûn mektebê. Û zarokê xwe me got înca em hatin me got me nexwendiye. Bila zarokê me bixwînin bê xwendin nemînin. Me zarokê xwe şiyandin me pêşiyan berda. Piştî wî jî em bêjin vê micadela Dest pê kir, keçê me ciyê xwe di nava Çiyayê Kurdistanê de azadiyê de girtin, di nava şoreşê de girtin. Ewilî pirî pir miletê re zor dihat. Xîret çawa çe serê çiya, nizam çi dibe. Tiştekî pir eybê mezin didî. Eva malkî biçiya ew mal nika û derkeve derve. Ku qîza wê 40 qîza xwedî derneketiye. Halbûkî ew keçik Çû ji ber. Welatê Kurdistanê ve ji ber xîret û namûs û şerefa Kurda ve şer dikir. Çek helanî bû. Bi wê rindiya xwe, bi wê bedewiya xwe, bi wê ciwaniya xwe şer dikir. Înca niha ana carek ku êndê yek nikare wî tiştê bêje. Êndê rastiya jinê dîn ber çavê xwe. Ku jin çi dike, ku jin çiqas di nav şoreşê re cihê xwe girtiye, jin çiqas nav azadiyê cihê xwe girtiye, jin çiqas zana bûye, jin çiqas pêşketiye. Em hatin îşte partiya me çêbû. Em çûn partiya xwe. Em rûdiniştin li hev jin. Me xeber dida, me tişta digot. Em çûn wexa demê kongerê me çêdibûn li Anqerê. Dema şayiyê me çêdibûn. Tiştê me çêdibûn. Em diçûn bi rê de û topêze de digotin kî çi zane kilama ha ê govendî ha folklorê ha dengbêjî me digot. Bi taybetî jî pir min digot. Ê dinê nizanibû. Ê dema min got êndê vana ê me yê partiyê nas û dost hevalê me dev ji min bernedan. Li ku çi bêbû gazê min kirin. Hevala Feleknaz were bêje. Ya hûn jî alîkariya min bikin. Em bi hev re bêjin. Ew wî digot ez nizanim, wî digot ez nizanim. Ya nizanbû tiştekî nîne. Wextê dema meriv bêje, bêje, bêje meriyê bi xwe bêje bi hev re. Ji wê dengbêjiya min dest pê kir. Car carna em bêjim deh panzdeh sal berê diha zêde 20 sal carna carna ji yabanciya dihatin wan jî tevî civînê me falan dibûn godar dikirin wan jî ew dikir. Di 2004 da hevkî mamosta muzîkê ji Ewropayê ji Parîsê hat vira di Amedê. Yanî hata partiya me, partiya me ziyaret kir tevî me bû. Xulam bêvan û dengê min godar kir. Çû. Çû malê paşê Carek dinê hat got wele belkî em te bixwazin Parîsê tu yê werî. Min got ez ê werim çima nayê. Û di 2050 de min xwestin Parîsê. 2050 de min xwestin Parîsê hatin vira gotin ba hevalê jin qet dengbêj hene min got wele hevalek li Wanê heye Xwedê rehma xwe lê ke. Û hevala Gazin rehmet kir, Xwedê rehma xwe lê ke, cî wê cinet ke. Ji bo bîranîna wê em bejna xwe ditewînin. Ez bi wan re çûm, em çûn çûn ez û wan çûn Wanê. Me çû wê jî navê wê jî yazî kir, qeyd kir. Em li wê şevek man û ew çûn êndê ez jî hatim malê. Gazî me kirin, me pasaportê xwe çêkir. Cara yekem e ku ez li firokê siwar dibim. Hinkî pir ditirsim, ez êvarê pir tirsiyam. Min got ez ê biçim qelqirê zîv bikim, min got ez naçim. Min sû xwe min got ez naçim, neyse doktorkê cîranê me hew hat. Hevkî dezîn min xist, min hemev da min. Ez serê sê ra min got ya Allah û ya Xwedê ez çûm. Wala nî wele firokê siwar bûm çûm. Awê ku ez malê tirsiyam ez ketime netirsiyam ewqa. Heval Gazin jî ji Wanê hat. Em li Stenbolê gihîştin hev. Em çûn konsolosê. Yanî em heftekî li Stenbolê man. Vîza nedan me. Nedan me. En roa paşîn pir jinê Parîsê tepkî nîşan dan, dan me. Ji xwe ji me re gotin ku ew ê hevalkî were pêşiya we, navê we li ser panqat yazîkî de di destê wî de ve. Hûn ê navê xwe teqîb bikin. Û me nihêt gencekî salîşîn wayê li wê rê Feleknas Gazin li ser panqat yazî ke destê wî de em çûn. Ê de xweska xweska xêra Xwedê re meriv hemû zimana zaniviya. Îşte tenê zimanê me ye ew jî li me qedexe dikin. Ama em li qarşî ti zimanekî nînin. Ziman zengînî ye, ziman pêşveçûn e, ziman jiyan e. Wextê zimanê meriv nebe meriv kere lal e. Ê me ne me wî zimanî fehm kir ne wê me fehm me ji xwe bi desta wekî ker û lala ji hev re îşaret dikin. Neyse wela em kirin ereba xwe. Mêrik em çûn û çûn û çûn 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 ber derê Utêlê, restolanê binê utêlê. Wê hevala ku hatibû Amedê tevî hevalka dinê sê hevalê wan li wê rûniştîne em çawa rûniştin. Pirsa mesrefê me kirin şû bû me êşê ku gol wê rê ji xwe tirkperestî derbas nabe. Iro dan me. Înca ê me erf û adetê me Kurda tiştekî pir xweş e. Em pir merd û camêr in, misafirperwer in. Mesela ana ew werin welatê me gava li dora me koma me kê rûnê ya gava em biçin aşxanê nan bixwin ya gava em biçin çayxanê çayê bixwin yan gava em bi rê de biçin em yek dedixin heqê hevalê xwe didin. Me pênc heva çayê xor ew sê hewin em du hevin. Wan heqê çaxa xwe da me re jî gotin çaya heqê çaxa xwe bidin. Me jî heqê çaxa xwe da. Înca ana cana li vira xelqê me ew dikin ew jî evê guhinkî cimrî hene divên ya deflan tiştê hene alman usûlî bikin. Ya bira irf û adetê me neçe. Bira kurtira me neçe. Bira camêriya me neçe. Ez viya ji hemû xelqê me dixwazim bira merd bin camêr bin netirsin irf û adetê xwe tek nekin çanda xwe neterkînin. 800 bilêt basmîş kirin gotin me tev firotine hev nemane çêk me lê konser da mirê wê ve êvarê bû û li dora wî jî evê rûniştê nûştê vê nê jî dora wê hemû tijen wek em bêjin cîkî weka demir oqê tiştekî wisa bû. Binê wan ji zimanê me hek fehm nedikir jî çi ji yekî dernedike wexta dema me kilama xwe digot diqedand wan zanibû dawiya wê hat li çepika dixistin çepikê xwe lê dixistin. De loy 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 De lo lo e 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 de lo lo Ay de lo lo e de lo lo e de lo lo e de lo lo e de lo lo ay de lo lo e de lo lo e de lo lo mir pencoy biraoy. Dele dae Rebene rabe vi şerê hanê şerê terxanê Bê de'w doza kirin de'w temirxanê. Terxa bi sê denga dike gazî divê delolo ê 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 delolo ya Ehmed û Mistefa Cemîl biray Hûn ê lezkê bilezînê mêrî çêbin çêb xebitin birayê wê desthelînên. Bêt pêşa me re eskin û leşkerê Îran û Ecemanê li pey me tên ordî qelêl û eşîrê Celalyanê birayê. Bêl pey me tên ordî qelêl û eşîrê Celalyanê Xwedê zanê şayê eceb meriv ki bêbextê bêwijdanê Ez ê serê sala vê salê serê vî zalimê sayê ecem jê kim bawê besimê hespa tewli xanê kihêlanê birayê Lolo berdê bavê bavê min o berdê Beşera hed û çavê min o berdê. Detiyê darê mîratê sîstem liya hemdaliya can bêzara bavê segirika hed û mila zindê tiyê esker û leşkerê Îran û ecema derxe sera mexîne keko derbas ker çemê Ebas kentê wayê. Ay Bratî kelamê ranî. Bêj her sal ya xwe firda can fedayê me Kurdanî birayê wê birayê wê. Delê dayê. Rebenê rave sezo bi sê denga dike gazî divê Zerîfe Cemîlê xwişkê bira porê serê min wê bi kurbe wê. Lo birano bira porê serê min we bi kurbe Hera berfê barê çayê qelen ya şewitê spî dike Berfê barê çayê qelen ya şewitê spî dike Devê sivê wezê çayê qelen ya şewitê diketin bi şewite ji kedera dilê min û dayika re spî dike mînanî hêkey Wê spî dike mînanî hêkey. Taxima di destê terxanê birayê min de kîrasa welatê jorê mamoka serî girêkey. Zezo bi sê denga dike gazî divê Cemîlê xwişkê tiyê lezke bilezîne dev û delingê xwe helke dawa kitana xwe girêde. Berê xwe bide welatê Selhedê here Bakor Hisên Paşa Paşayê welatê Selhedê qocanê neyarê. Tu yê bibê ji bo re Xwedê nava terxanê birayê min û zalimê şayê eceb xerabî ye. De tu yê were belkî nava terxanê birayê min. Zilama de jinekî tenê çawa hîs dikî? Min ji wan re digot welleh ez li hember xwe vana zilam namînim ez wan jî li hember xwe jin divînim. Û de dîn dibûn bilind bûn li erdê diketin tu çawa ji me re wisa dibêjî? Ji ber kî got ez ji wan bihêztir bûm, ji wan şêrtir bûm. Seydayê me yê Cîgerxwîn gotiye şêr got şêr e çi jin e çi mêr e. Em dinihêrin wisa jinê me yê şêr hene ku qet ciyê ku diçinê qey qet zilam newêre biçe wêrê. Di dawiya axaftina xwe de jî ez viya dibêjim. Ez dibêjim dengbêjî ked û emeka jinê ye. Bira li ked û emeka xwe xwedî derkeve. Banga min, di hevjin, bira werin kêleka min, bi xwedê jinê dengbêj pir in. Belkî hinek ya ji malbatê çekilmîş dibin ya hinek jî eyb dikin ji xwe navêjin. Feqet ez viya dibînim dengbêjiyê de. Ji ber kî ku pere di dengbêjiyê de tune hevalê me yê jin nayê. Tev diçin reqsê û û muzîkê û pop pop muzîka û tişta û stranbêj e. Stranbêj ayrî ye mesela dengbêjî ayrî ye. Ez viya dibînim tê de. Dîsa jî ez li hevalê xwe bang dikim hevalê me yê jin Kî dizane bira di hev werin xwe bidin rû min, em dengbêjiya xwe bikin, em kultura xwe bidomînin, çanda me ye, kultura me ye dengbêjî, hebûna me ye, jiyana me ye, dengbêjî biqede, zimanê me diqede, kurdîtiya me diqede, jinîtiya me diqede. Ez ê ji we re stranekî dawetê bêjim. Lê stranê dawetê meriv du hev sê hev bêje û sê çar hev jî vegerîne diha xweştir dibe. Înca ji ber ku ez tenê me ez ê him bêjim him li xwe bifetilînim lê belkî kêmasî tê de çêbibe biborîne. Wextê meriv dibêje di sê heb bêje di sê heb fetilîne pir pir xweş dibe. Rengê wê jî dengê wê jî Civaka wê jî xweş dibe. Mendali mendali miloy mendali mendali milo mendali mendali miloy nexweşim bêhalim way mendali mendali miloy mendali mendali milo mendali mendali miloy nexweşim bêhalim way darali navdara loy mendali mendali milo Şewtalê navdara loy nexweşim bêhalim way Hêlînê xezala loy mendalim mendalim lo Hêlînê xezala loy nexweşim bêhalim way Cîkê keçikê yara loy mendalim mendalim lo Cîkê keçikê yara loy nexweşim bêhalim way Mendalim mendalim loy mendalim mendalim lo Mendalim mendalim lo ine xweşim bê halim way. Dara li nave gili gila lo i mendalim mendalim lo. Şewta li nave gili gila lo ine xweşim bê halim way. Hêlînê xezala lo i mendalim mendalim lo. Hêlînê bilbila lo ine xweşim bê halim way. Cîkê çav bi kila lo i mendalim mendalim lo. Cîkê çav bi kila lo îne xweşim bê halim way. Mendalim mendalim lo î mendalim mendalim lo Mendalim mendalim lo îne xweşim bê halim way. Dara li çiyê yo lo î mendalim mendalim lo Şewta li çiyê yo lo îne xweşim bê halim way. Hêlîna hirçê yo lo î mendalim mendalim lo Hêlîna hirçê yo lo î nexweşim bê halim way Cîkê xurtê çê yo lo î mendalim mendalim lo Cîkê xurtê çê yo lo î nexweşim bê halim way Mendalim mendalim lo î mendalim mendalim lo Mendalim mendalim lo î nexweşim bê halim way Dara li gêdû kêlo î mendalim mendalim lo Şewta li gêdû kêlo î nexweşim bê halim way Hêlîna pepû kêlo î mendalim mendalim lo Hêlîna pepû kêlo î nexweşim bê halim way Cîkê û zavê bû kêlo î mendalim mendalim lo Cîkê û zavê bû kêlo î nexweşim.